دادگاها دەستەیە بنگەهین یا تورکی ئیرۆ هەنێک بڕیار لەسەر هەدەپێ و پاشە ڕۆژە هەدەپێ دانە تایبەت ژیر لەبەر بووک و بڕیارێ لەسەر بابەتی سڕکردنا یان ڕاوەستاندنا ئالیکاریە دراوی ژێڕا بدا یانژی لەسەر هەدەپێ داخواست کرد بوو بڕیارە وخوا لەسەرگرتنا پارتیێ پاش بەبێ خەنها ئەیوب دەمیر لە ورە ڕاستەوخوا لە پێش بارگای هەدەپێ ئەنکەری مەدوخواست بزانکانی ئەوێ دادگەهی چ بڕیاردا بڕیارە نەها دای لەسەر مەسەلا و بڕیار لەسەر گرتن یان نەگرتنە هەدەپێ وێ لێ مەهانیسانی وەرەداین ئەیوب فەرموو دەخیل ئیرۆ چاو لەسەر دادگەها بنگەهین یا دەستەیا بلند بوو ڕاستی لەوێ دەرێ بریارێک وێ دەرخستا و پەرەیەک و ددن ئاژی ئالێکاریە خەزنەیەک و ددن هەدەپێ وێ بجەمیدنن ئان نەجەمیدنن جخوا پێنجێ ڕێبەندانێدا یعنی دادگەهê بریارێکا وسا دا بکو یعنی قبول کرد بۆ ئەڤانە لە ئیرۆ بریارێکا vebir wê bidana hê ev biryar derneketiye ji bo çi ji bo ku yani 539 milyarên Tirkiyeyê heke qut nekin HDP vê sala hanê da bigirta ana wê bidin an jî nedin ev biryar wê îro derkeve. Li rastî îro biryareka din taybet derket ji bo ku doza girtina HDP ana desteya bingehîn ya Makezagonê da cî digire yani evan daxwast kiribû ku ji bo parastinê dem xwastibûn îro ev dem yani dîroka vê demê derket 11 Nisanê nîşanda vê mahkemê eva tê çi wateyê rastî vê derê da giring e ji bo ku sibê Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan wê nexşeya hilbijartinê diyar bike û ev jî çardehê Gulanê da hilbijartin vê çêkirin. Rastî 11 Nisanê da HDP ji xwe daxwast kiribû ku ev doza wan talokî piştî hilbijartinê bibe. Dadgehê ev ji xwe red kir û ana jî ji bo parastinê dem nîşan da. Baş eger hatû HDP namzatên xwe ji bo hilbijartinan diyar kirin û dema ku li 11 Nîsanê ku tu dibêjî meha çar dadgehê biryarek li dijî wan derxist ew ê çi bikin? Ana rastî HDP ketiye nav vî fikarî ji bo ku daxuyeniyek ji berdevkên gruba HDP salohan oru çap ew dibêje ku rastî dadgehê rasterast yani têkoşînek li hemberî hilbijartinê diyar kiriye ji bo çi ji bo ku yani prosedürek heye mesela ew prosedür mesela 11 Nîsanê da HDP wê parastina xwe ya devkî bide paşê dadgeh viya bike rapor bişîne raportör paşê raportör jî ji bo dadgehê careka dinê bişîne û dadgeha Makezagonê jî wê li gorî wî biryar bide. Lê ev jî tevahî yani di nav mehekê da wê diyar bibe 14 Nîsanê da ana hilbijartin heye ji bo wî jî HDP ana di nav fikara de ku endam nîşan bidin. Baş ev nezelalî ji HDP re nabe rêgir li ber hindê ku mesela ji hilbijartina re ji kampêna wan a hilbijartina re Dexil yekser li ser gotina te ji xwe HDP nêrînê xwe diyar dikin dibêjin ku yani armanc ew e ku pêşiya HDP bigirin. Yani em bêjin ku HDP endamê xwe saz dike ji bo YSK'yê dişîne YSK li gorî dipejirîne lê dem demeka gelek kin e em bêjin ku endam şiyand û paşê girtin derket wê gavê HDP nikare dikeve hilbijartinê jî eva keşeka pir mezin e yani HDP jî keşeka peşiya demokrasiya Türkiye'de astengeka mezin dibine û peşiya xwe da jî viya wek astengeka girîng dibîne. Belê Eyûb ji bilî mesela HDP û biryarên dadgehê ku li ser HDP bin danîn ku wekû tu dibêjî 11 Nîsanê wê biryarek giring were danîn li ser paşa rojavê wê bê qedexikirin yan ne û îro jî li ser mesela ku alîkariya diravî jî reha beyan ne pirsêndî ku siyasî taybetî jî piştî ragihandina navê namzetê opozisyonê ji bo hilbijartinên serokatiyên li dijî Erdogan niha ew çi bas heye li ser wan e? Rastî di vê derê da yani gava em temaşe dikin tedî piştî ku opozisyonê berendamê xwe nîşan da
li Tirkiye jî êdî siyaseteka nû dest pê kir. Yani dîsa hatê gotin ku yani jalê CHP jî hatê diyar kirin wê serdana HDP yani bê vê derê Kemal Kılıçdaroğlu serdana HDP bike. Di aliyê din de jî rastî desthilatî dixwaze ku bi hin şiklên nû hilbijartinê da serkeftinekê bi dest bixîne. Ji xwe Erdoğan sibê wexta ku behsa nexşeya hilbijartinê bike, çardeh vê mehê da den dest pê dike. Ji xwe 65 roj ma ji bo hilbijartinê di vî warî da jî gelek alozî ana derdikevin pêş yani ewlekariya hilbijartinê wê çawa bibe. Oposisyon jî bir alî da rastî hin nêrxandina derdixînine pêş. Lê rastî em dikarin bêjin ku Tirkiye ana kete xeta hilbijartinê lê gelek tiştên nediyar jî xwe diyar dikin. Li diyara dadgeha bilind biryar li ser paşeroja HDP da dîsa vegerin cem Eyûb Demîr. Eyûb peyamê dawî çi ye ji dadgehê? Dexil dadgeha desteya bilind biryara xwe ya ser HDP blokê da yani dema berê da ji xwe 15 endaman da 8 endaman dij derketibûn û îro raniya endaman gotin ku bila alîkariya xezîneyê HDP bigire. Yani aliyê Erênî da ana da ewek derket, encamek derket. Lê rastî vê derê da HDP zêde nikare şa bibe. Ji bo çi? Ji bo ku pêşiya HDP da ana girtin heye. O 11 Nisanê da HDP wê parastina xwe bike û piştî wî jî dadgeh raporekê amade bike bişîne raportör piştî raportör jî girtina HDP erê an jî na wê diyar bibe. Yani eger biryar hat danku HDP were girtin tibî jî ew ê karibin çi bikin? Bi taybet jî ji bo mesela hilbijartina cuda bi navîndî her bikevin yan wê partiyek nû da mezirîn wekî hemû caran? Rastî ana partiyek ji bo HDP ku bikaribe beşdarî hilbijartinê bibe heye partiya çep ya kes dibêjin. Rastî di vê derê de ya girîng ew e ku heke HDP neyê girtin heta ew ê hilbijartinê û HDP jî endamê xwe heke li ser HDP yani partiya HDP diyar bike û paşê jî bê girtin wê gavê xetereya herî mezin çê dibe. HDP lazım e ku di vê derê da stratejiyekê bide pêşiya xwe li ser HDP an partiya çep ya kes wê bi daxil bibe. Ana ez bawerim ku rojên pêşiya me de yani rêveberiya HDP wê li ser viya guftugû bike. Belê Eyûb Demîr peyamê dengê Amerîka ji Ankarê bi me re bû gelkê spas Eyûb.